Ev demeke temaşevanên hêja çi di rojeva Kurdan de ye? Avakirina zanîngeheke Kurdî li Almanya li bajarê Dresden. Xelk meraq dike ka ew zanîngeh wê kengî were avakirin, wê kî bikaribe lê bixwîne. Dîplomayên wê zanîngehê wê werin pejirandin yan na, yan jî wê îtîraf pê were kirin yan na. Kadirên akademîk hene ku li wê zanîngehê dersan bidin, wê xwendekarên ku bekalorya li Rojavayê Kurdistanê xilas kirine, wê îtîraf bi şehadeyên wan were kirin, ew ê bikaribin biçin li Almanya li wê zanîngeha Kurdî bixwînin yan na. Pirsa herî girîng ew e, avakirina wê zanîngehê ku tu caran hîn li Ewropa nebûye, çiqas cidî ye bi rastî. Mesela ez xwe gelekî vê meselê meraq dikim, pê ketim, me xwest em xwediyê vê projeyê bînin stûdyo. Yunus Bayram e ku bi xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê ye, hate Kurdistanê, hate Hewlêrê, îro hate Hewlêrê, îro jî me anî stûdyo dibe mîvanê min. Kek Yunus tu bi xêr hatî. Xêr xweşiya te çay başî ser çavê min. Proja te bû meseleyeke meseleyeke mezin yanî mezin bû. Hinek bawer dikin, hinek bawer nakin. Min hez kir bi rastî te bînim stûdyo em vê meseleyê bi awayekî cidî gotûbêj bikin. Xwedê kak dil bixwîn êgo bawer dike zaten bawer dike êgo bawer nake jî bi hêvî me di dawiya gom xelas bikin xwe bawer bikin. Kerem ke ser çavê min tu bi xêr hatî. Bijît. Xêr hatî Kurdistanê bi xêr hatî. Stûdyoya Rûdawê. Behrem Yunus kesayetiyeke naskirî ye, salên dûr û dirêj e li Almanya dimîne. Berî nêzikî 1997an me hev li bajarê Dresden dît. Wê demê 97, 96 bûn, belkî 96 bûn. Li bajarê Dresden me hev dît. Ez ne şaş bim. Wê demê konferansa Pena Kurd hebû rast e konferanseke nizam çi sal bû bi rastî 90 bû her duan çaxa de bû 2000 û çend bûn baş nayê bîra min lê tu bi xêr hatî dîsa nav xêrê de bi bijît spas. Em ê mesela zanîngeha Kurdî, zankoya Kurdî gotûbêj bikin kek Behram. Ev fikre Yanî çawa hate serê ket serê te, çawa hate bîra te ku tu dest bi wê projeya avakirina zanîngeha Kurdî bikî? Yanî gelek tişt hebûn ku em karibin yan jî pêwistî hebû ku ev zanko bêye çêkirin. Lê di pêşiya xaleyên yekem de ew bû rastî ku çareyek bêye dîtin ji wan zarokên me nî wêrek ku bi wêrekî dest bi zimanê Kurdî kirin û herin dibistanê Kurdî bixwînin. Bê ku bizanibin pêşeroja evê xwendina wan î destpêkê bê çi ye. Wê bigihêje ku di çi ezmûnê. Tevî ku di Rojavayê Kurdistanê de zankoyê Kurdî jî çêkirin û ewan jî kirin lê dîsakê jî hîn bi şêweyek gelek berfireh kesin hene ê ku zarokê xwe naşînin dibistanê Kurdî diçin dibistanê Erebî. Di roja cara dawî de berî du sal û nîv sê sal bû teqrîben kir li Rojava bûm. Min bi mebesta ku ez him di minhac jî dinivîsînim. Gelek tekstê min di nava minhacê Rojava jî de hene. Min li gelek malbatan pirs dikir çima zarokê xwe naşînin dibistanê Kurdî. Ewan bersiva wan ji min re ew bû digot ê mamoste ji bo çimê bişînin. Yanî vay neh xelas kir û 12 jî xelas kir û dûr re. Ji ev dûr re û çima û teybet yanî pirsa herî giring ew bû timî partiyê menî Kurdî klasîk şiarê wanî herî mezin ew bû الحقوق الثقافية للشعب الكردي. Û îro medreseyê wan hene zarokê xwe naşînin ez pê gelek dêşiyam. Yani ev jî xaleyê herî giring bû ke em çareyekê ji vê pirsa hanê re bibînin ke di pêşerojê de ev telebe karibin tiştekî bixwînin pêşerojek wan hebe. Okey. Yani tu dibêjî eger ev em ê pêşî werin berî ku ew dîplomayên wan qebûl bibin qebûl nebin dixwazim werim ser meseleya zanîngehê. Hûn gihîştine çi merhelê kek Yunus? Yani hûn çi astê de ne niha? Yanî ez bawer im em di xelekên her du xelekê berî dawî de ne. Ji avakirina vê zankoyê. Kadirên we hene? Kadirê me zêdî tiştê ku em dixwazin hene. Yanî li cem me li eger li home pêşa me jî temaşe bike hetanî roja îro zêdî 150 heb doktor û profesorê Kurd û êgo dixwazin alîkariya vê çi tê de kar bikin û çi jî alîgirê wê nabin hene. Okey. Yanî ev Kak Yunus ev ne fakulte ye ne kullî ye. Na. Ne me'hed e, peymangeh e. Ev zanîngeh e, unîversîte ye, ne? Navê wê na jî Internationale Kurdische Hochschule yanî. Zanîngeha Navdewletî ya Kurdî. Hochschule ema dibistana bilind e ne zanîngeh e. Na, zanîngeh tê naskirin, zanîngeh e erê. Aha. Wê di vê zanîngehê de fakulteyên cuda cuda hebin. Erê rast. Kadirên we yên îdarî û yên perwerdeyê hene tu dibêjî? Yanî kadirên îdarî anha bi giştî bi temamî 100% ne hemû kamil in lê ê ku ana bi rê ve dibin anha hene. Di wir de ti problem di wê dikê jî tune ne. Kulya me ya sereke kurdolojî ye. Kulya edebî kurdî ye. Dûrakê li cem me eger di vê rêkê ez pêş de bikim tiştê ku em dixwînin. Te laptop anî min xwest bizanim ka eger çawa em ê wê nîşan bidin vê wêna derhênero bikê. Li wir dokument dokumentê wê hene. Erê. We qeyd kiriye kak Yunus? We tomar kiriye? Ev zanko tenê mayî ku em li ser navê xwe qeyd bikin. Ha niha li ser navê cihekî din e? Li ser navê cihekî din e, em mayî tenê ji ber ji bona hetanî ku dikare bi zankoyekê ava bike di bingehê de li gora sîstema li cem e sê alav bê wêna pêwist in. Alava pêş şertê pêşî yek jê ew e ke cîgeh hebe. Me cîgeh heye. Şertê di duwa ke bîblîyoteka wê hebe. Me bîblîyotek jî heye 20,000 pirtûkê me tê de ne. Pirtûk hene? 20,000 pirtûk li cem me ne tê de. Û şertê sisiya ew e weqfa wê na hebe. Weqfa wê jî me çêkiriye. Lê îcê îcar divê di weqfa wê na de buceyeke pera hebe hetanî ku îcar em karim ruxseta wê fermî bistînin. Ev cihê yanî ev ev saziya ku yan jî zankoya ku we qeyd kiriye we li ser ya Dresden tomar kiriye. Li ser Dresden. Yanî beşekî ji zanîngeha Dresden e. Na na serbixwe ye. Zanîngeheke serbixwe ye îşê ji zanîngeha Dresden tune ye. Aha. Baş e. Yanî bi fermî hatiye tomarkirin? Hîn nehatiye tomar. Ji bona ku em karibin îcar tomar bikin li ser navê xwe û weke International Kurdische Hochschule Deutschland pêwistî anha xala dawî ya weqfê me weqf ji çêkiriye. Îcar weqf divê weqfa êna divê pere bêne dagirtin hetanî ku em karibin fermiyetê de hilkirin. Baş e. Em di xeleka dawî de ne. Baş e. Çiqas pere ji we re lazim in? Yanî me dayî pêşiya xwe teqrîben ji 5 hetanî 6 milyon euro gereke di vê weqfê de be. Ji bo avakirinê yan ji bo berdewama? Ji bona avakirinê û berdewama êna bi giştî. 6 milyon euro. 6 milyon, 5 hetanî 6 milyon euro. Baş e. Hûn ê van peran çawa peyda bikin? Ez bawer dikim ev perana yanî wê ti mişkile jî tê de tune bin. Yanî di pêşî de metirsiyeke min î mezin hebû rastî min digot Yûnis te kevirekî giran rakir û tê çawa bike. Lê di dumahîkê de piştî ku min dît ewqas Kurdêt me yanî ti ji Qamişlo û Dêrikê bigire hetanî ku di Hewlêr û Silêmanî û Dihokê derkeve heta di Sine û gundekî herî dawî li Rojhilatî Kurdistan û Bakur ti bigere ev proje ket mala de êdî. Her malek pê dizane û ewqase lêpirsîn dibe ji me. Ez bawer dikim gelê me amadeyî vî projeyî Fînanse bike. Fînanse bike. Yanî biborîn yanî eger yanî tu li bendeyê ku xelk alîkarî bike, madî alîkar be, eger alîkarî nehat meselen? Yanî projeyê me hene ku em di riya wênar jî fînanse bikin lê pîlana me Ew e ku em karibin di riya gelê xwe re jî çêbikin ji bona ku em karibin zûtir dest pê bikin. Yani me xetî plana xwe de weke weqfekê Stiftung e. Stiftung erê weqf. Weke weqfekê ew weqfa ne ribhî ye. Na ne ribhî ye. Û zanko jî ne ribhî ye. Zanko ne ribhî ye. Lê kesê ku dixwîne bi peran dixwîne. Ji bona ku karibin berdewamî bikin. Yani ew perê ku didin ji bona ku ew zanko êdî karibî ji berdewamiya xwe bike. Wê hin telebên li gel me jî hebin, menhe jî wê hebin. Ji bona kesên hejar, telebên hejar ê ku nikaribin, ji bona hin telebeyên serkeftî gelek piştgiriya wan bikin. Yani wê xwendekarek ji bo xwendina xwe temam bike çiqas pere jê re lazim bin li cem we? Yanî di avakirin di bingeha xwe de em zankoyeke Elmanî ne. Li gor yasayê Elmanî em zankoyeke Elmanî ne. Ew ê bûceya wêna jî weke zankoyê Elmanî bin kêm zêde. Lê me hîn ew bûçe hîna kê me dernexistiye. Di septembera pêşiya me de dawiya september oktoberê de em konferensê xwe nî ê doktor û profesoran çêdikin li Dresdenê. Û di wê dekê de li gel wan doktor û profesorê me teqrîben 100 kes amade bibin. Kurd in, Alman in, kî ne ew ê ku dersan bidin? 80% Kurd in teqrîben. Wê demê ew ên ku li Almanya dimînin yan jî mesela gelek hejmareke baş ji Kurdan heye, doktor in, profesor in li Rojavayê Kurdistanê dimînin. Nê, li vir li Başûrê Kurdistanê. Ne tenê li Almanya, li her tenê li vir ji Başûr heta li Hewlêr û ji Silêmaniyê jî hene. Geleka amadebûna xwe dane ku alîkariya me bikin. Him di warê online de û him jî di warê presence ku piştgiriya me divê dikê. Baş e. Xwendekarên werim ser gotina te ya yekem ya destpêkê destpêka vê hevpeyvînê. Xwendekarên Rojavayê Kurdistanê Kek Yûnis bekalorya xelas kirine. Wê bikaribin werin li wê derê zanîngehê berdewam bikin. Tu behsa bekalorya Kurdî dikî. Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê. Erê erê. Ê Erebî jî tên qebûlkirin teban. Bes ê menî Kurdî ê taybet ji bona ê menî Kurdî em qebûl dikin ji bona ku li cem me bixwînin. Ama îtîraf bi şahadî wan nayê kirin li Ewropa, li Almanya? Na ne rast e. Tê kirin? Anha yani ez yekî ji bajarê te yî navî Elend e anha li cem me li Ji Kobaniyê? Ji Kobaniyê. Anha li Rojavayê Kurdistanê xwendiye? Li roj li Kobaniyê xwendiye. Li Kobaniyê xwendiye? Wê niha ema hîn wa zanîngeh ava nekiriye. Me zangeh ava nekiriye lê em wîna em wîna di wê zanîngehê de ana wê bê qeydkirin a ku hîn di pêşerojê de ameye. Aha, yanî hûn ê îtîrafê bi dîplomayên Rojavayê Kurdistanê bikin. Me li ser ew ê li ser vê bûyerê me bi wîlayeta me re bi ya Zaksinê re Wîzareta Rewşenbîrî Wana re me qise kirî û ya Kurdî bi tenê xaleyek di pirsgirêkek tenê di bekalorya Kurdî de heye mesela jînolojî. Almanya pirsa madda jînolojî qebûl nekirin lê êdin hemû qebûl kirin. Yanî xwendekarekî bekalorya li Rojavayê Kurdistanê bi Kurdî xilas kiribe, temam kiribe, dikare were li zanîngeha we bixwîne û îtîraf bi dîplomayê wî. Tebî em muqarene dikin ewan teleba çi xwendiye û eger xwendina wana nî û xwendinê têra şertê me nekin pêwist e ku kolêcekî li cem me çêbike hetanî ku çêbe ewana jî hene lê ew şertên mukemel in. Çend fakulte li cem we hene? Di sereke de kurdolojî ye, dûrakê edebiyat in, înformatîk, hendesat. Kadirên we yên perwerdekirinê hene tu dibêjî yê ku van Kadir hene. Wê bi zimanê Kurdî be? Bi Kurdî, Elmanî, Îngilîzî. Sê zimanan. Kurdî, Elmanî, Îngilîzî. Kurmancî yan Soranî be? Bi Kurmancî û Soranî bi her du zara be. Belê. Hûn nahatine Kurdistanê li ser vê mijarê hûn dixwazin bi Kurdistanê re biaxivin? Em hatin vê dikê em dixwazin ku hikûmeta herêmê bibînin. Hin sozên me hene ku em wana bibînin û him jî termînên me li gel wezîrê Wezîrê Telîm El Alî heye Doktor Aram li gel wîna û him jî em serokatiya hemû zankoyê dixwinî vê dekê em ê bibînin. Bi hêviya ku em karibin hemahengiyekê çêbikin di navbera zanîngeha me û zanîngehê di Kurdistanê de çi li vir li Başûr çi jî li Rojava. Em bigihên hemahengiyekê çawa em karibin pevdû re kar bikin, hevdû tekmîl bikin. Eva ya wê ji ji sûda me me her du jî jê sûd bigirin yanî. Hûn ê biçin Rojavayê Kurdistanê? Tebî ez bawer dikim hefteyekê ez li vê dekê min. Hefteyekî şeş heft roj û di pê re zî herim Rojava ji ber zanîngehên me nî Rojava jî li wê dekê li bende me ne. Kek Yunus nizanim kek hêdî derhêner me dikarî tiştê li vê laptopê de nîşan bidin? Çawa? Dest li kîjan kamêrê? Li kamêra pişt wê wergire. Kek Yunus te hinekî vir de were. Tu wa dokumentê ji ber ku xelk dixwaze dokumentan bibîne. Belê. Ti ka zehmet nebe. Ev çi ye kek? Ev ya di International Kurdische Hochschule zanîngeha Kurdî ya navdewletî IG yanî di qeyd el înşa di înşayê de di avakirinê de ye. Wekî din Eva ya ein historische Moment li ser mesela zankoya wana şiarê me ew sembola me ye ewa li wê dekê ew sembola me li wê dekê ye. Tiştê din Digitalisierung der kurdische Sprache me beriya demeke konferansê xwe ê zimanê Kurdî çêkir. Di wê dekê de teqrîben heftê heştê kes heta ji vir ji Başûr jî hatin doktorê me li wê dekê amade bûn. Ji hetanî ku em karibin bi pêvajoyê re bimeşin gerek em zimanê Kurdî bikin dîjîtal û ji bona ku em bikin dîjîtal divê em KI jî çêbikin yanî zîrekiya çêkirî zeka el îstînaî. Li ber wêna jî ew konferans me çêkir. Zanîngeh kengî wê dest pê bike? Kengî wê were vekirin? Yanî eger bûceyeke menî wêrek hebe em ê karibin di demeke gelek nêzîk de dest pê bikin. Bes ji ber ku hînake ew bûce em ne li ber destê me ye me xistiye hetanî septembera eylûla 26. Lê di eylûla 26 de misoger e li wir em vedikin. Misoger e. Li wir misoger e. Pereyên ku hûn dixwazin eger we peyda nekir jî tu dibêjî di eylûna 2026 an de hûn ê vekin. Yanî gelek li ser gelek jiyan a Ez negatîf nafikirim. Na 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 mesela me jî ne reklame ku em reklamekê jêr dikin. Ji ber ku ez dixwazim bi rastî ev proje bi ser keve. Belê belê. Yanî eger çi nebe jî em dikarin bi beşê kurdolojî bi kêmanî dest pê bikin. Zanin ji ber her beşek gelek mesrefa wê na heye. Eger çi nebe jî em dikarin bi beşê kurdolojî dest pê bikin di zanîngehê de û em ê bi ser kevin yanî di septemberê de em ê te dawe bikin. Ez ê werim hazir be. Ez Dresden le. Tê were Dresden hazir be vekirina bajarekî pir xweş e jî mola te ava be. Ya te jî ava. Hêvî dikim serkevî. Te di hemû projeyên xwe de kesekî serkeftî Di vê de jî bi ser dikevî. Spas bi alîkariya hemû heval û dostên zîrek weke te û weke kesên din. Gelek spas. Mala te ava. Yunus Behram xwediyê projeya Zanîngeha Kurdî Almanî ya Navdewletî mêvanê me bû. Zor spas. Spas xweş.